Navê te bi xêr? Navê min Gulê. E tu ji ku tê, tu bi ku de diçê? Wele ji malê tê ez ê her dikarê. Barê te giran be tu dikarê deynî ha? Nana tişt nabe. Ne giran e. Erê nana ne giran. Tu diçê dukanê, dukana çi ye? Dukan wele a gund em diherin ji xwe re eşya jê dikirin, tişta jê dikirin. Ji bo tu tiştan bikirê? Erê ji bo tiştan bikirin em ji xwe re şî bikin em bixwin. Erê wekî din. Wekî din tu nava rojê tu yanî rojê te çawa derbas dibin, tu çi karî re mijûlî, tu dikarî hinek alayê bikî? Rame ez diherim pîvaza. Tu diçe pîvaza? Erê ez diher pîvaza û ez dişixulim ji xwe re. Dixwim ji bo zarokê xwe, zarokê min hûr e. Pîvaz yê we ne yan hûn ji bo xebatê diçin? Na wele em ji xwe derê milet. Yê we tune ne? Na ê me tune wek deh dolimkê hebû hindik bû. Û em zarokê me hûr in, zilamê min ne sax e ez. Çend zarokê te? Wele heşt zarokê min. Tu hinek fikirî qet hejmarê nizanî. Wele heşt zarokê min wele. Yan mezin in yan biçûk in? Wele giş mezin e. Ma en çûk vay neh salî. Baş Xwedê wa bêne. Xwedê ji te razî be. Zarok hemû li gund in, karek dikin yan na? Wele me yek dayî ye, me yek zewicandî ye, hinek dixwînin awerê. Ê li cem min e, awerê vî hawî. Ê baş em gelek spas dikin, em zêde te newestînin, barê te jî heye. Oxir be ji te re. Ser çava ji we jî. Ji te re jî oxir be. Gelek spas. Niha jî em rasta komek zarok yê gund hatin. Di navbera xwe de nîqaş dikirin gotin em pir stran xweş dibêjin. Me jî me got ka bila stranekê ji me re bibêjin. Em ê niha bi hev re guhdar bikin. Deniz, hadî dora te stran bêje. Berî her tiştî her tiştî li cem me dest pê bû çar parçê Kurdistanê dengê me vela bû xwediyê me hêviyê me armancê me gelek bû ji geleka stranê me staylê me Bexda bû xwe bi nalî kuro em ciwanê Kurd in em hatine hûn ê birevin bi Kurd in em dev bajarê xwe dev zaroktiya xwe bernadin ê wele em Kurd in xuyayî û me nas nakin em Yezîdî nin filan in Misliman in em bar in Silêmaniyê li Hewlêrê em gişik giran in Şengal Nisêbînê Kelar Kirmerça Tirbespiyê Kobanê şerê me pir giran e Cema me gelekî nexweş e herin bipirsin li me Kî karib zorê derbas tarê me Hewraş me nek di ber cemaetê xwe nek em dînin ha Xwedê ji me re nabin henek Xwe bidin alê matin me bêjin we Çar parçeyê Kurdistanê me bakin we Xort dize xwe dihokê werin dest me Me hev re em bankin ji bo natê xwe Ê bakir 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 Ê bakir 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 Ê bakir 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 He bin em çi datînin ser dîwarê xwe Çîrokî Bîngol Şirnax bo kana xwe Hevsal 2004 Qamişlo li Hewremaniye band kin bo welatê xwe Diza û Zihokê xweşkin keçikê me Sileymaniyê li Hamûdê zîrekin xortê me Ev ji tara xirpî me ji tara mêra ye Ji gelek hatin kuştin xwî ketin jiya ye Sibê bawa li Elmû tara Êrîş me dikim tanqa û xazê bi dara Me digirin me dixin zindana li pûça we Hûn nikarin me tune bikin li hemû bajara Em ê bijîn jiyana xwe em ê bakin zimanê xwe Em ê dîlana xwe bigerîn ji bikin dilê xwe Em nahêlin Kêfa kesî ji me bê. Her bijî Kurdistan bi hevre li dengê xwe, xwe bidin alê matin me bêjin we. Çar parçeyê Kurdistanê me bakin we. Xort ê zax û dihokê werin dest me. Bi hev re em bakin ji bo natê xwe. Ê bakir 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 bakir. Bakir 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 bakir. Bakir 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 bakir. Ê bakir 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 bakir. Merheba ji we re. Merheba ser çava. Ser û çav nêşin spas hûn dikarin xwe bidin naskirin bi me. Wele em li gund ne. Navê min Nesrullah e. Navê gundê me Elwengê ne. Ser çavar, ser serardîsê hatine. Ser çavê we nav giran de bê. Sax be, her hebin. Em dixwazin hinekî hûn qala xwe bikin, hûn çi dikin li vî gundî, bi çi re mijûl dibin, jiyana we, debara we ser çi ye, hinekî wisa qala wan bikin. Wele şexsê xwe ez şivan im, ez diherim ber pez. Serê sibê diherim heta nîro, yanî me heywanan rûxraşmiş dibe û erd, sontaj ev e yanî Rewşa gund wanî kon. Dibe êvar, dibe sibe, jiyana me wiya wî derbas dibe. Hûn çandinî mandinî dikin hûn jî? Çandiniya jî em dikin, heywanar jî em çî dikin û a wanî ko yanî. Yanî wek tu bivêjî li gund jî wek dibê em mere wek awê adê bindest bi jiyanî Nameşi yanî avayî dewlet hovîtiya xwe hûn dibînin pêş çavê xwe, dilê me re xemgîn e. Mere nema zane mere yê çawa bike. Yanî mere wa li dinyayê dineri mere tu tişkî mere jê fehm nake. Yanî bûyî nema mere zane yanî karê me bîle me nexweş bûyî. Jiyan bîle yanî nema dimeşi. Yanî me nema zane em ê çilo bikin çawa bikin. Ji ber destê vê dewleta Tirk, vê dewleta dadirker em nema zane em ê çilo bikin yanî. Ya van rewşê dawî hûn çawa dinirxînin, çawa dibînin, gelo rewşa Tirkiyeyê wê ber bi çi ve diçe, dîtinê we çi ne? Weleh dîtinê min yekîtî hebe her tiştê hebe. Û gerek wek nego em me ji berê de me yanî me me doza xwe em berra nadin. Heta em yek jî ser mila bin tedê em doza xwe berra nadin. Awa li Başûr werê, li Rojava werê, li vir werê. Hûn dibînin çawa dibin yanî tu bivêje ew ê bivê yanî nizam vêya dibê olan stûyî nizam ver kî derê yê û înşallah kurd jî yanî şiyar bûnin. Îro parlamenterê me cê xwe bîle rûnanê wan ha li Rojavan in, li Başûr in. Em tê girtin, em berra didin yanî îdî hefs têra me nake. Bira baş zanibin yanî hefs û zindan îdî têra me nake yanî. Bira vêya baş zanibin û dîsê jî hûn ser çavar ser serê miratî tişkî û. Gelek spas. Niha te got şivantiyê dikim ne wisa? Yê kesên ku şivantiyê dikin piranî dengê wan xweş in. Strana dibêjin, bilûr lê dixin. Erê. Tu jî tiştek wisa dikî? Erê wela ez kilama carna yanî wek nego ê ê xemgîn ez dibêjim me wek hevalê koma berxwedan ez carna kilamê wan ji xwe li ber pir. Stranê koma berxwedan dibêjî. Ê tu dikarî yekê ji me re bibêjî? Berxwedan a Xelîl Xemgîn ez karim ji me re yekê bêjim. Dê kerem. Çend sal derbas bûm bi hesreta te Çend sal derbas bûm bi hesreta te Çavên birçî man ji dîtina te Kengî te vegerim bêm pêşiya te Kengî te vegerim bêm pêşiya te Hawar hawar dikim Gazên teyran dikim dilê min bigire û bivin gazinê xwe dikim woy dilê min bigire û bivin tîlîliyê xwe dikim woy Rojên giran diçin weke salan Rojên giran diçin weke salan Şev hevdu derin xewnayên çavan Kengî wê rojên wê germ ke dilan Kengî wê rojê wê germ ke dilan Hawar hawar dikim gazên teyran dikim Dilê min bigire û bivin gazinê xwe dikim Dilê min bigire û bivin tilîliyê xwe dikim Way Zor spas. Gelek spas, saeta te xweş, dengê te xweş. Sax bi her hebi. Niha hûn dikarin piçek qala vî karê xwe bikin ji me re? Karê me mielimî serê pir xweş e. Hûn jê hez dikin? Em jê hez dikin. Niha hinek hevalê din digot em qet hez nakin jê em mecbûrî. Çer bikin em jê hez bikin nekin mecbûr em jê hez bikin. Ama wek karekî xweş xuya dike. Xweş e. Hûn jî hûn jî ji vî gundî ne ne wisa? Em ji vî gundayê. Em giş merivê hev e. Û em piya nîşkarê xwe hez dikin. Niha li vî gundî piranî tên çandin yan hinek hinek mal diçên tenê? Pir tê çandin. Hemû kes pîvaz diçîne. Hemû kes ê yan ê çikê wan heve tune bi giş diçîne. Baş e spas. Tu dikarî çi ji me re bibêjî? Wala ez ne ez zê bibêm yanî nexweş e. Yek dibe xweş e yek dibe nexweş e. Tîşê hez nake. Yan zor e. Çi zehmetiya wê heye mesela tu ji çî wê acizî tu dikarî ji me re bibêjî? Acizbûnayê ve ya. Valakirin dagirtin zor e. Wextê ku ji nav axê derdixin ew ya çawa ye? Weya xweş e îdareyî weya. Tu jî tenê wî karî bike. Yê ku ji wî karî hez dikin bila wî bikin, yê ku ji vê hez dikin bila. Em giş pev radikin, pev dadigirin, pev diçirpîne. Mecbûr em pev bikin. Hinek wisa kar li hev par bikin, ew ê kesek aciz nebe ez dibêm. Ê ka rê bikira. Hûn nikarin rêbaz hûn nikarin rêbazek wisa bibînin ji vê karî re. Yanî wer bik baş e ma em giş hevalê hev divê giş wer rê. Ez dibêm salekê din biceribînin. Pêşniyar. Ê hela min e. Ji bo ku aciz nebin û jê hez bikin. Belkî. Ê baş e spas dikin qewet bêje were em zêde wenegirin dema. Ser çava. Qewet bêje te re. Ehmel dê wavê te bi Xwedê ji te razî be. Tu karî hinekî pêşî qala xwe bikî xwe bi me bidê naskirin. Ê mala bavê min li vir e ez li Qoserê me. Tu ji Qoserê hatî? Erê. Ez hatime alî wan ez çavşiyê ser pala me. Û ev emelena ez wan dişixulînim. Tu ji wextê ku çandinî dest pê dike te yan wextê çinînê? Na anha va 20 rêmez hatime. Erê. Û wextê eşê fê jî ez tê. Ji mir diçînin jî ha. Erê. Para te jî heye? Para min heye wa li jor e. Te yê xwe top kirine yan? Eh, min top kirin, pala ji min top kir. Erê û avana palê gund in. Ev yê ku dixebitin piraniya wan li gund dimên yan ji derve jî kes tên? Na, vana giş ê gund in. Ema ew çadirana xerîb in. Ew ê çadira de ji derve hatine ji bo vî karî ne? Eh, ji bo vî karî hatine. Erê û ez û keçika xwe hatibû, keçik çû. Eh, û ez li bira mame heya bifiroşe, heya vana temam bikin. Erê û em carê bîskê îsterehet dikin, rûdinên û kîdinê wele. Hûn şefeqê saet çenda dest pê dikin? Saet heşta de em tên. 7:30 em dimeşin, heşta de em tên ser vir. Heya çenda didome? Heta va anha bibe 12:20 deqe em ê herin malê nanê xwe bi xwe xwe rehet kir, di du nîva de em ê werin. Êdî heya êvarî dîsa dixebitî? He he, heta şeşê êvarî. He. Ê gund werin, ê çolê newerin. Ew ya kengî diçin? Wana zû diherin, saet pênca wan diherin. He. Wele wanî. Ê zehmetiya vî karî çi ye ya dê tu dikarî hinekî qala wê jî bikî? Ê wele zehmetiya wî heye ê de baş e mere jî ji xwe re pê. Debara xwe dike. Erê were ye. He. Erê zehmetî heye heye. Lê wek ku tu jê hez dikê ne? E wele jê hez dikim anha ji min wek dîlanê ye. Ne wisa xweş xuya dike. Erê ez cem wan im. Ez carna alî wan satila dadigirim, ez carna rûdinêm. Hema destê min seqet e ha biner. Pir derbasî bê. Xwedê ji te razî be. Yanî gere tu xwe neyêşînê zêde wê demê. Wele carna ez vî destî çê dikim. Û wekî dinê. Ê ji xwe bêtir tu kar dişopînê ne wisa hewce nake tu bixebitê. Erê erê ez cem wan im ez vê nekenin ez vê nepeyivim. Çima nekenin nepeyivin ya? Ma mirov e mirov carna dikene jî pêdivî heye mirov dixwaze bikene bipeyive. Ev diştexilin. Ştexaliyê dikin. Ma ku karê xwe kirin bila bipeyivin jî çi xem e. Kinin wî. Erê. Tu çawîşeke zor î ha. Çawîşê belaş im ne vê feqim ha. Ê vaye tu dibê para min jî heye ma. E para. Çima belaş e? Para min wa li jor e. Ê baş e niha ewkek yanî karê wan çawa ye ê van pîvaza? Karekî baş dikin yan na? Ê wele wextê sala biha bi dikin. Salê çûn biha bû me kîlo milyon kê da. Îsal? Îsal way divê nizan hinek divê 380 hinek divê 400. Ew qas ketiye? He. Way îro qeymon têm divê belkî rabû bi. Erê. Ê a bi xêr. Erê wele înşallah. Ê min jî ez ji yarê tê ji xwe re diçinim difiroş û diherim malê. Ê baş e dê gelek spas dikin qewet be ji te re û serkeftin. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bi we de. Dil dixwaze here cengê rext û tifinga min bîne Dil dixwaze here cengê leşa min bîne Dayê welat Kurdistan e Li ber dilê me şêrîn e, evîna wî pir giran e. Ma tu nabîne rengê wê, dayê welat Kurdistan e. Li ber dilê me şêrîn e, evîna wî pir giran e. Ma tu nabîne rengê wê, dil dixwaze here cengê, rext û difinga min bîne. Dil dixwaze here cengê rext û keleşa min bîne. Dayê eger şehîd bibim hêstin çavan nebarîne. Ser be sere nav civaka ser bilind bû bilîrîne. Dayê eger şehîd bibim hêstin çavan nebarîne. Ser be sere nav civaka Ser bilind û bilîlîne Dil dixwaze here cengê Rext û tifinga min bîne Dil dixwaze here cengê Rext û keleşa min bîne. Bijî ji we re. Hûn car cara wisa şevbêrka çê dikin yan na? Na wele em pir li hev nacivin. Mesela dema ku hûn li malê li gund in yanî wexta ku kar xebat nebe li nav erdan hûn çi dikin piranî dema we çawa derbas dibe? Havînî ji xwe tim kar heye. Zivistanê? Zivistanê her kes ji xwe re ew çîtik mîtika çê dikin yazme. Çi çê dikin? Ev vana yazme. Wekî dî? Hûn qet li hev kom nabin, hûn ji xwe re bername mername çê. Li hev kom dibin vana çê dikin. Ew ew. Ew ji xwe re çê amade dikin. Ew wisa. Carna wisa ji xwe re şevbêrka jî çê bikin, ji xwe re stran bêjin, ji xwe re pirtûk mirtûk bixwînin ji xwe re nîqaş bikin. Pirtûk wele tê xwendin çawa? Yanî her kes aydî dixwîn li mala xwe dixwînin tê xwendin. Hûn dikarin bi hev re jî bixwînin ha, wisa jî xweş dibe. Mesela pirtûkek xwend hûn dikarin ser nîqaş bikin. Em carna li nav erd nîqaş dikin em heval bi hev re. Hemû tiştê we li vir dibe here. Piranî li em li nav erd hevdû dibînin her karî her kes heye. Ê baş e baş e. Em wisa dikin. Ê hûn dikarin straneke din jî bêjin ji me re? Nizanim ka em çi bêjin ole. Stranê kar hene yê ku dema dema ku mirov kar dike dem a palerê paleyê hene yê stranê kar hene wan dizanin. Nizanim bêjim ole. Kî dizane stranê kar bibêje? Ew zane bibêje. Hew ev dizane. Wala hemû kes topê tavêjî te. Wala nizanim her kes davêjim. Xelasiya te tune. Ez nizanim ka ez çi bibêjim. Tam yek ku hat bîra te kîjan? Şeve stekla sîman dilerize bayê têşçiyayan nêzîk maye ji ber bangê reş dinere kolan sare bajar Şeve stekla sîman Dilerize bayê têşçiyayan Nêzîk maye ji ber bangê Reş dinere kolan sar ev bajar Zana rê hevalê Andok Neviyê Şêx Seîd Bazê Zinaran Ha ho deng ji we nayê Derabin heval neyar pê we ye. Spas ji bo te û ji bo we hemûyan jî kesê ku vokal kirin. Belê temaşevanên hêja bernama me didome lê ez dixwazim tiştek bibêjim werin pîvaza. Henek bû ew henek bû. Bi rastî gundekî ku bêhtir keda jinê lê heye. Niha li nav vê erdî de me tenê jin dîtin, jin dixebitin, jin van pîvaza diçênin, mezin dikin û top dikin, difiroşin. Ez dibêm herêma Amedê ji ev re hemû bila pîvaza xwe ji vir bikirin. Tu dikarî hinekî qala vê xebatê bikî yanî ev pîvaz çawa tên çandin, kengî dest pê dike û kengî hûn dest bi çinîna wan dikin? Tu kîjan aşa me rê derbas dibin hinekî qala wan bike ji me. Belê pîvaz em bi nîsanê, meha nîsanê destpêka wê em diçînin û di meha cotmehê em radikin. Lê belê di nava wê de em du cara em eşêv dikin. Em jê re dibên eşêv, em du cara eşêv dikin. Em du cara gubre dikin û carekê jî îlac dikin. Û bi rastî sê ra carkê gorî germê hewê em avdanê dikin. Carê dibi çar ro, carê dibi sê ro di navê em av didin. Çar ra carekê em av didin. Û bi vî hawî em dimeşînin heta îro niha jî vay heval radikin û piştî rakirinê em ê meqes qut bikin, serê wan qut dikin û piştî qutkirinê jî em dixin kîsa, kîs, hinek kîs henin 30 kîlo hinek 40 kîlo bi vî şiklî û em benda elafayê em difiroşin. Hûn bi çi qas difiroşin? Bi kîlo difiroşin, bi tona difiroşin çawa? Bi kîla tê firotin, bi kîlo. Sala berê, sala çûn bi rastî vî çaxî wan kîlo heta 750 800 çû lê niha Me rastî bê jî fiyet kêm e. Niha çi qas e? A niha jî ê em dê pîvazê sor ê spî li Elwendiyê li ba me ê spî û sor diçînin. Niha ê spî li 430 450 û ê sor jî heta 400 didare. Lê belê pirsiyan tune kes napirse. Vî fiyetî dibêjin lê kes napirsin ji ber ku dibê pir e. Gavê jî va gişt nav erdayê zaten ê spî gi baran bibare tişt namîne ew ê here. Ji ber baranê ew diçin? Baran ê spî diqedîne. Ana pîvazê spî gelekî hassas e. Ku baranek bibare ê spî em jê dibê çi lekelê dikeve û kes hew dikere. Em bê yüz em bê sedî not xira dibe. Ê sor jî hinek îmkanê me hebe em dikişînin malê Em çadira davê serê du meha sê meha em li bendê ku fiyet rabe buha bibe em difiroşin û ku buha nebe zaten giş xera dibe em davêjin. Ema hûn serî de bifiroşin ne baştir e ku ji xera bibe? Ê bi serî em dixwazin bê firotin em ka xelas nake çika me. Mesrefa me xilas nake, taba me xilas nake. Wextê ku xera dibe hûn tavêjin wê demê baştir e? Ê ne baştir e lê belê em jî em dilê xwe rehet dikin. Em dilê xwe rehet Lê ew vî şekil rehet dibe. Ê em rehet dibe çunkî yanî em bila jî dide zora me dare. Hûn dibe me nexwar bila kes jî nexwe. Bira kes jî nexwe çawa ji me heq û ta pêrdî em heft heşt meha em bendê ne fam dike em rabijî em bi zirarê bifiroşi gelekî nayê hesabê me rastî jî. Bêguman kes naxwaze ku zerarê bike lê bi wî şeklî bêhtir hûn dikevin zerarê de yanî. Em çi bikin Xwedê ve para me ketî em rastî bêjê. Hûn niha çi karî dikin li vê derê hûn ji ku heya ku hatine vir hûn dikarin hinekî qala karê xwe bikin? Wele em ji gund hatine em ê gund i. Hûn li vî gundî dimînin ne wisa? E. Û pîvazê mala me dika min em tê. Em jî îşçî ne em tê. Çawa ye hûn ji vî karî hez dikin? Wele em jê hez nakin. Çima? Ne xweş e. Ne xweş e. Na. Zehmet e pir. E wele zehmet e. Pir diwestin. Wele em diwestin. Tu ji vî karî hez nakî yan tu hez dikî? Mecbûrî ye. Tu dibê ji ber mecbûrî ez piçek jê hez dikim. Erê. Çima me ne xweş e? Ji dûr ve xweş xuya dike îca nizanim. Zor e. Hûn çend roja yan jî çend meha pê re eleqedar dibin? Êva îro 20 rê me wan bî em tê. Serê sibê em tê heya êvarî. Gurre. Ji xwe vayê qediya tiştek nemaye ne? Endik ma îro em ê xelas bikin. Hûn ê jê xelas bibin. Gurre. Hûn heya ku tên vê ewkê yanî hûn hûn li wan dimezênin ne wisa? Yan tenê hûn ji bo çinînê tên yan heya ku çê dibin hûn dinerin wan? Zilam lê dinere em tê şêfayî dike û heya rê mezin dibe em tê çî dikin. Niha jî em hatine li vir pişt me qemyonek heye hûn jî dibînin êdî karê dawiyê ber bi dawiyê ve hatiye kar. Li vir jî bar dikin êdî ew ê ber bi bazarê ve biçê. Hevalek li cem me ye em dixwazin vê astê bi wî re nîqaş bikin. Qewet be. Sax be teşekur dikim. Karê xwe bide naskirin. Ez Evdirehîm Eşelwendiyê mim. Ez em anka em qeymonê dadigirin. Em qeymonê dadigirin. Me qeymonek rê kire ve jatî sona wê. Xêr û selametiyê min jî rê bike. Min îşê xwe bera vide cem malka xwe. Min rûnî min çaya xwe vexwe. Min mala xwe xebat rûnî min pey. Çend qemyon her sal hûn difiroşin? Ê wele her sal gorî erda de giş dibe kanî ê 30 dolim be heft heşt qeymonan rast ke. Îsal we çend qemyon rakirin? Wele me qeymon ranekire me du qeymon rakire û ja nayfirotin. Ê me du qeymon me firot ê heva jî me du qeymon va me çî kire yanî toplam me qeymon bar kiriye deh hebe. Deh hebe. Ha van pîvaza hûn li piyasaya hundirîn difiroşin yan û îxrac dikin? Ê wele em îxrac dike. Dişînin ku derê? Ew dişîne Batmanê ew Bîtlîs Iraq. Ew der hundir e. Ya Iraq e Iraq e. Normalde Iraq tê firoştin. Iraq dare ji hêla îxraca ji hêla hundir re hêla hundir jî ew jî dare hêla Sêrtê, Bîtlîsê, Mûş ew ê dorana digere, doxiyê digere. Nar batiyê, batî zate ew jî pir e îsal pîvaz. Berî wî em îsal me got qey pîvazê buha be, sala çûnî daha buha be îsal wa ket. Îsal hemû kes dibe îsal fiyet ketiye. Îsal ketiye gorê sala çûnî pir ketiye. Sala çûnî tawan kire îsal sekinî. Erê rast e par pîvaz pir buha bûn. Îsal nizanim. Berî wî milet çigê jî batiyê jî pir çandin. Her her derê Tirkî jî pir çandin. Vî vî hawî em pir seqeşmîş bû yanî pîvaz nayê firotin. Em de em bê de derve ew jî Qet qet destê we de dimînin pîvaz? Wele cana salkê ma salkê ma me giş ber ravê da. Ew avêtin. Wele boş û kî çaxa kîlo 3000 bû 150000 bû ew jî nedihat firotin ew jî diçû Iraqê. Berî wî me giş vala kire hew bû yanî. Haqê qeymona xwe dernedixiste. Berî wî me me kêm kir yanî îsal Hûn nikarin tiştekî ji wan bikin ne wisa yê ku dimîne. Ma me çer bike hinek êvanê hûr mûr heye ew jî ziftanî ji xwe re diçînin sibo ê şênkayî yê ziftanî dibixwin jê bêtir tune yanî torbeke du torbe bi ê din ê vala dikin. Êdî wisa dibin xisar he? Xisar e wele xisar e. Ajal dixwin wan? Wele dixwe. Baş e qene bide. Wele dixwe ma şîrê wan nexweş dibe. Wanê şîr be şîrê wan nexweş dibe. Masê wan tirş tê. Hûn pir bixwin. Ji xwe pîvaz ji bo tenduristiya mirov pir baş e hema bixwin. Em pir dixwe de em nikare em hew hew carî ji me zêde tê ha ma ne qeymone du qeymone em vala dikin em ê bir heywanê me jî bixwe. Baş e em spas dikin qewet be ji we. Ez jî spas dikim.